هەفدەمی بەڵاوبوونا کۆرۆنایە لە جیهانێ و دەڤەرێ دناودا لە سووریە ژی تەولی هەمی هەولێن ناودەوڵەتیش بۆ ڕەوەساندنا شەر لە سووریێ پابەندی بە بریار و بانگێن نەتەوەین یەکگرتی و ڕێخستنێن ناودەوڵەتی نەهات نەکردن هەری داوی ئارتێشا تورکیە و گروپێن چەکدار بنگەهێن هەسەدێ و ڕێژەما سووریێ دگوندەوارێ عەفرینێ و حەلەبێ تۆپباران کردن و زرارên canî rûdane. Roja înê dehê Nîsana 2020 ji derên Xwecehî ji bajarê Efrînê eşkere kirin got encama topbarana Tirkiyeyê li ser bingehên rejima Sûriye û Hesedê li navçeyên Şerra û Şêrawa yên gundewarê Efrînê çekdarekî rejima Sûriye hata kuştin û yekî din birîndar bû. Serbarî birîndarbûna welatiyekî sivîl Jaliyê xwe û girêdayê heman mijarê rewangeha Sûriyeyê mafê mirovan belav kir. Hêzên Tirkiye ji baregehên xwe yên li Bakurî Helebê deverên belavbûna Hesedê li bajarokê Merenaz û Malkiyê û derdora balifirxaneya Minix ya leşkerî li Bakurî Helebê jî topbaran kirin. Ji derê serbar kir ku grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê ango yên ser bi Tirkiye ve bereya Basofan li Bakurî Helebê topbaran kir bê ku zirarên madî destnîşan bike yan jî werin nas kirin. Rewangeha Sûriye mafê mirovan herwiha amaje kir ku artêşa Tirkiyê li demeke pêştir de jî bi dihan mûşek û bi tundî bingehên Hesedê û rejima Sûriyê li deverna cuda cuda ji deverên jêr kontrola Hesedê û rejimê de li gundewarên Rojava û Bakurî Helebê topbaran kirine. Piştre rûberê hatî armançkirin berfirehtir bû da ku Til Rifat, Şêx Hilal, Kampa Giştîar, Kefranton, Irşadiyê, Merenaz û Malikiyê jî xwe bigire. Herwiha sibaha roja înê hêzên Tirkiye grûpên çekdar baregehên Hesedê û rejimê li gundewarê Helebê Bakur, gundê Eqîba, Siğnaka, Ziyara, Dêrcemal, Bênew deverna din li navçeya Şêrawa li Bakur û Rojavayê Helebê bi topxaneyan armanc kirin. Kuştî û birîndar jî ketine. Şer û pevçûn û topbaran kirin di navbera Tirkiye û grûpên çekdar jaliyekî ve û Hesedê û rejima Sûriyê de jaliyekî din ve li deverên cuda cuda li Rojavayê Kurdistanê û gundewarê Helebê rojana rû didin. Qurbanî jî dikevin. Tevlî bang û daxwazên netewên yekgirtî û rêxistinên navdewletî rawestandina şer bi giştî li Sûriyê. Tevlî bang û daxwazên netewên yekgirtî û rêxistinên navdewletî birawestandina şer bi giştî li Sûriyê ji bo rewşanhaya metirsîdar ji egeriya belavbûna koronayê li Sûriyê li hîn jî şer berdewam e.